Baştırین projeyin avayı sazî ku îsal ji aliyê lijneya bijardeya li Tirkiyeyê û Bakur ve hatine bijartin, ji aliyê Timobê ve li bajarên cuda wek pêşenga hatin raxistin. Rêveberên saziyên mîmarî balê dikşînin ku avayı sazî pişeyeka ku her tim bi pêş dikeve û van pêşengeha jî û avayı sazên nû derfetê dîtina mînakên başiyên mîmarî bibînin bi dest dixin. Hevserokê Jûra Avayî Sazan ê Diyarbekirê Ferîd Qahraman ragihand ku sala 1988 ve Timop ji 2 sala carekî nirxandina projeyên mîmarî dike û mîmariyên baş xelat dike. Îsal jî di 4 beşan da ne xelat hatine dayîn û mebest ew e ku vê pişeyê li gor hemahengiya xwezayî û hewildorî bi pêş bê xistin. Yaklaşık 30 yılı aşkın bir süredir. Mebest ji vê projeyê ku sihu 2 sala didome li gorî xweza çand û hewildorî bi pêşxistina pîşa mîmarî ye. Ji parastina bermayên dîrokî heta ji alet û amûrên teknolojiya nû, çêkirina avahiyan, hemû proje û bûçûn di vê projeyê de tên nirxandin. Em dixwazin li gel avahîsazî, parastina xwezayê jî bikin wek rêbazekî û piştgiriya projeyan jî bikin. Da ku mîmarî bi pêş bikeve û ji bo avahîsazên nû jî îlham peyda bibe. Avayîsazên nû jî serdana pêşengehê li Diyarbekirê kirin û bi baldarî li projeyên pêşkêşkirî çavgerandin. Ulaş Qaraqaşî 2 sala ku endezyarê avayîsaziyê û tîne zimanka û bi hevaleka xwe re hatiye û projeyên mîmarî yên gelek baş û balkêşî dîtine, di nav xwe de kêmasiyên hin projeyan jî rexnekirine. Qaraqaş anî ziman ku bi her hal pêşengehên wiha ji bo wan derfet û sûdên mezin peyda dikin da ku xwe bi pêş bixin. Gelmemizi açıkçası biraz daha dürtükleyen şeyler. Jurê avahîsazan birastî kar û xebatên gelek baş dike. Em jî wek avahîsaz xebatên wan yên balkêş dişopînin. Heta ku em bikarin jî bi taybet beşdarî xebatên Jûra Avahîsazan a Diyarbekirê dibin. Ez ji karê avahîsazî perhez dikim û dixwazim di pêşiya xwe de karên baş bikim. Îro jî em hatin da ku ji vê pêşangê sûd bigirin û gelek jî sûdbex e. Hevdemîn pêşengeha avayîsazî li Diyarbekirê dê navbera 3 û 5 tîrmehê da li mala dengbêjan ji bo serdanan vekirî bimîne. Sıdık Eren, Kürdistan 24, Diyarbekir.